Belê binerên hêja ev rapor jî bi ked û xebata hevalê me Nîka Mîrevan jî Fewaz Mihemed û Aya Hisên e. Ku ew jî kedeke mezin ji bo pêşkêşkirina vê raporê dane nîşandan. Li milekî din li gorî yasayên Sûriyeyê parêzgarê Hesekê rayedarê herî paya bilind ê herêmê ye. Dikare rola xwe di aliyên îdarî û rêveberiyê de jî pêk bîne lê tiştên li ser erdê xuya dikin ev rol pêk nayê. Bi vî awayî jî vê jî rê li ber pirsa gelo parêzger tê astengkirin vekir. Di aliyê îdarî de Sûriye ji 14 parêzgehan pêk tê. Her parêzgehek ji aliyê parêzger ve tê birêvebirin. Parêzger erkê wî temsîlkirina desthilata navendî û birêvebirina karûbarên wê ye. Di çarçoveya peymana 29ê Çileyê de lihevkirin çêbû ku parêzgerê Hesekê ji hêla Qesedê ve were diyarkirin. Li ser vê yekê bi biryara hikûmeta demkî Nûredîn Ehmed wekî parêzgerê Hesekê hat ragihandin. Tevî ku parêzgerê Hesekê beriya derxistina biryara fermî ya tayînkirina wî dest wezîfeya xwe kiribû, lê heya niha mîna parêzgerên din nikarê rola xwe bi cih bînê. Li gorî qanûnên rêveberiya herêmî erk û rayeyên parêzger ev in. Nûnerê desthilata navendî li parêzgehê berpirsyarê pêkanîna polîtîkayên hikûmetê li ser erdê ye. Serokê dezgehên rêveberiyê xwecih e. Di rêxistinkirina xebatê di navbera gerînetiyên hikûmetê yên di nava parêzgehê de rolekî girîng dileyzê. Parêzger di pêşniyarkirin û tayînkirina serokên herêman û navçeyan de tevkariyekê bi bandor e. Pêşniyaran ji rayedarên têkildar re dişînê û pêkanîna wan bi hevrêziya bi wezaretên têkildar re dişopînê. Parêzgeha Hesekê di aliyê erdîngarî û îdarî de ji herêm, navçe, bajarok û gundan pêk tê. Herêmên sereke ku yekîneyên îdarî yên mezin in ji pênc herêman, Hesekê, Qamişlo, Dêrik, Serêkaniyê û Şedadê pêk tê. Parêzgerê Hesekê ji dema hatiye tayînkirin, rol û misyona wî bi taybetî di aliyê tayînkirina rêvebirên herêm, navçe û gerînentiyên wezaretan de tê astengkirin. Bo nimûne, di tayînkirina nûnerê herêmên Serêkaniyê û Şedadê, vekirina deriyê Tilkoçerê de, her wiha di çalakiyên fermî yên li her du deveran pêk hatin de ne amade bû. Her wiha rêvebirên gerînentiyên parêzgehê bê ku rola parêzger hebe hat tayînkirin. Li parêzgehên wekî Idlib, Hema, Heleb û Şamê parêzger erkên xwe bi berfirehî pêk tînin. Ji pêşniyarkirin û hevrêzkirina tayînkirina serokên navçe û herêman bigire heya hevrêzkirina bi wezaretan re. Ev karîgerî beşekî ji mekanîzmayên rêxistinî yên ku di pergala rêveberiya herêmî de hatine pejirandin in. Lê belê li Hesekê berdewamkirina paşguhkirina rola parêzger di van mijaran de li ser bandora rêveberiya xizmetê li ser parêzgehê û hêza wê ya gelek pirs û gomanan derdixê holê.